İktidara AKP ya Türkiye destani li ser 24 şaradariyên bajarên Bakurê Kurdistanê ya ku di destê Kurdan de bû. Ji ber wê yekê li avaya Partiya Herêmên Demokratîk daxuyanî hate dayîn. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku AKP li ser şaradariyên Kurdan darbeyekî sivîl pêk tîne. Lê gelê Kurd wê li darbe razî nebe û bertekê xwe bi tund nîşan bide. قایمقام فرقینه به آوی که ام بیشتر درباره که هری مثل یعنی که ایرو و کنج زنمه که بره درباره که هات زمان بیشتر تیم تابعیت هاتن تلویزیون واسقن کردن گوتن ام درباره داویجن سرو حکومتی همیشه ام لقارشی به درباره که نه ایرو تشت کل سر مجد ماشینن اون باور کنت اوه yani kaymakam bir seri xo hatiyel belediye darun işte tevil leşkeri xo tevin askeri xo tevin polisi xo time taybet vaka kutubeji ciyeki fet kirbe. Bu kayyumlar, bu kaymakam ve vali yardımcıları Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîk Sebat Tuncel got tayînkirina rêveberên AKP ji aliyê gel ve wênê qebûl kirin. AKP dixwaze li Kurdistanê Kurdan ji holê rake û îradeya wan qebûl neke. Heger AKP ji xwe bawer e bila biçe hilbijartina pêştiwext. devletin zor ve zulüm politikasını bu Di daxuyaniyê de çalakvanên ku beşdarî greva birçîbûnê bibûn û parlamenterên HDP jî amade bûn. Hejmara şaradariyên ku dest li ser hatine danîn 24 ji van yek şaradariya bajarê Mezinya Colemerg û yek jî Elihu, ya din jî navçe ne. Sevda Kaplan, NRT, Amet.